Evînek heye ji min dûr, jîr û belengaz e. Min evînek heye dareng, dîlber û awaz e. Navê min Firat Cewerî ye. Ez bi xwe xelkê Bakur im. Li aliyê Dêrika Çiyayê Mazî hatime dinyayê. Dêrika Çiyayê Mazî bi ser bajarê Mêrdînê ve ye. Di salên hefteyan de bi malbata xwe re me koçî Nisêbînê kir. Nisêbîn jî bajarekî di sînorê Sûrî de ye. Min li wir çavê xwe vekir ez karim bêjim. Min li wir jiyan nas kir. Hingî Nisêbîn bi mir bi min pir xweş hat. Bajarekî ciwan bû. Çemekî Nisêbînê yê gur hebû ku derbasî binxetê dibû. Pira Alaman hebû, tirên hebû. Min hingî mewlûda mewlûd xwendibû lê min bi alfabeya erebî xwendibû. Ez hinekî zû ketim nav jiyana edebiyatê yani ez dikarim bêjim Mewlûd bû destpêka min ya edebiyatê. Paşê di salên şanzdeh hevdeh saliya xwe de mîna piraniya gencên wê demê em ketin nav tevgera çepîtiyê. Ji wê jî em bûn sosyalîst, heta marksîst-lenînîst. Hingî êdî em ji Mewlûdê bi dûr ketin ya jî ji alfabeya erebî ez ketim Bêtir şaîrên çep yanî digel xwendina lîteratura marksîzmê me gelek şaîrên çep jî dest pê kir me xwend. Min dest pê kir Mayakovskî xwend, Federico Garcia Lorca min xwend, min Pablo Neruda xwend, Nazim Hikmet min xwend, min Ahmet Arîf xwend. Min ev dixwendin, bi carekê ve min dît ku ez bi xwe jî dinivîsînim. Ez min ev şaîr hemû bi tirkî dixwendin, lê min bi kurdî nivîsand. Yanî digel ku min alfabeya kurdî nas nedikir jî min bi kurdî nivîsand. Kurdî li Tirkiyeyê qedexe bûbû. Alfabeya kurdî ez dibêjim ji ber ku piraniya klasîkên kurdan ya jî hemû klasîkên kurdan bi alfabeya erebî hatibûn nivîsandin. Çi kurmancî, çi bi soranî, çi bi zaravayên din hemû bi alfabeya erebî hatibûn nivîsandin. Lê gava ku tirk piştî Komara Tirkiyeyê, piştî Cumhuriyeta Tirkiyeyê ava bû, di sala 1928 an de tirk ji alfabeya erebî derbasî alfabeya latînî bûn. Gava ku derbasî alfabeya latînî bûn, hemû berhemên xwe, em bêjin berhemên ku bi bi alfabeya erebî hatibûn nivîsandin wan transkîrîbe kirin. Lê hemû tiştên ku bi kurdî hatibûn nivîsandin hatin qedexekirin. Gava ku me dest pê kir yanî min nivîsand, min şiir nivîsand. Digel şiirên siyasî, şiirên edebî bû jî. Navê kitêba min a pêşî Êrîş dikin e. Şiira li ser kitêbê a ku di bîra min de maye, Êrîş dikin dayê wana her dem êrîş tînin ser me, bi wan destên pîs î qirêj dest davêjin gepa me. Ev ez hevdeh hîjdeh salî bûm min nivîsandibû lê Me bi dizî dinivîsand. Defterek min hebû, min di wê defterê dinivîsand û gava ku min ew defter her tim dida diya xwe ji bo ku di paşila xwe de ya jî di paqila xwe de veşêre. Yanî gava ku ji nişkê ve esker û polîs bigirin ser malê, Ji ber ku malekî qaçax bû diviya bihata veşartin. Ez riyekê geriyam ku bikaribim bi awayekî azad bi kurdî binivîsînim. Ji ber ku devera ku ez lê dimam yanî Mêrdîn, Nisêbîn, Bakurê Kurdistanê nivîsandina bi kurdî zehmet bû, qaçax bû. Ez riyekê geriyam. Ji ber ku ez xortik bûm jî yanî hê rêxa min derneketibû, dê û bavê min jî destûr nedidan ku ez derkevim. Welhasil me riyek dît, em derketin. Ez ser Sûriyê re derketim. Di gulana meha gulanê ya 1980 hingê ew şi'rên, hemû şi'rên ku min nivîsandibûn, min ew şi'r ji ber kirin û min tenê sernavê şi'ra li kaxizek biçûk nivîsand, min ew kaxiz veşart û ez derbasî Sûrî bûm. Ji wir min xwe gihand Swêdê. Tiştê ku pêşî min kir, mehek piştî mehek, meh û nîvekê li Swêdê min daktîloyek kirî. Daktîlo ez rûniştim û ew hemû şi'rê ku min ji ber kiribûn, min ji nû ve nivîsandin. Yanî ji bo ku ez ji bîr nekim. Min ew nivîsand û di sala 1980 de wek kitêb Min da çapê, min bîskadê jî got ku navê wê êrîş dikin. Digel nivîsandina şi'rê min çîrok jî dinivîsandin. Çîrokê min di destpêka heştê de di kovarên kurdî yên seranserê dinyayê de derdiket. Heta hinek yanî gelek ji wan çîrokê min di li kovarên Karwan û Beyan li Bexdayê derdiketin ku Şikur Mistefa rehmetî wî transkirîbe dikir. Şikur Mistefa Başûrî bû ku berhemên Yaşar Kemal jî wergerandî kurdî. Transkirîbeyê alfabeya erebî dikir û di wan kovaran de diweşand, derdixist. Ji bilî wê kitêba min a çîrokan di sala 1986 a de bawer dikim derket bi navê Girtî. Ew jî çîrokên piranî ku bûyerên wan li welêt derbas dibû, li welêt dibihurî. Jê pê ve bi ta bi min xatir ji şi'rê xwest û derbasî nesrê pexşanê bûm. Min piranî çîrok nivîsandin hîn di wan salan de. Gava ku me nêzîkî salên 86 min got kitêba min derket. Hingê ez li dû Ka kê berî min çi kiriye? Ka kovarên edebî çi bûnin? Ka nivîskarê kurd kî nin? Ji kîjan beşî dest pê kirinin? Ez bi dû wê şopê ketim. För att som belysare utav frågor som har. ئەو زیاتر بۆ ئێمە و سویدییەکان جێگای متمانەیە لە کارەکانیدا. ئەو زیاتر باس لە کورد و شۆڕشەکانی کورد دەکات، زیاتر لە یەشار کەمال و محەمەد ئۆزون چۆتە ناو ناخی بابەتەکانەوە. فیرات زیاتر نێودەوڵەتیانە دەنووسێت، هەندێک پرسیاری سەرنجڕاکێش و بوێرانە دەخوڵقێنێ. ئەو زیاتر لە یاشار کەمال و محەمەد ئۆزۆن ئینتەرناشناڵتر دەنووسێت. خەباتی ئەو بۆ ئەوە بوو کە بیسەلمێنێ کە زمانی کوردی و کلتوری کوردی زۆر هاوبەشی هەیە لەگەڵ کلتوری ئەوروپی و هەوڵی دەدا ئێمە ئەو ڕێگایانە بدۆزینەوە کە ئەو کلتورە هاوبەشەمان بیبینین. فیراتیش بە هەمان شێوە ئەو میراتەی بۆ ماوەتەوە و خەبات دەکات بۆ ئەوەی بیسەلمێنێ کە ئەو کلتورە چەندە بۆ خەڵکی کورد گرنگە. چووم شامێ، چووم حەلەبێ، چووم بانیاسێ، چووم alî Qamişloyê، nêzîkî du meha li wa dera geriyam. Min hemû hejmarên kovara Hewarê, 57 hejmar derketibûn. Min ew birin Swêdê. Ez hingî li xanima Celadet Alî Bedirxan, Rewşen Bedirxanê jî bûm mêvan, min ji ba wê peyde kirin. Berî ku ez kovarê derxim, min bi xwe dest bi kovarekê kir bi navê Nûdem di sala 1992 de min dest bi derxistina kovara Nûdemê kir. Nûdem kovareke edebî bû, kovareke ji. Şaîr û nivîskarên hemû beşên Kurdistanê û ê diyasporayê tê de cih digirtin. Soran, Zaza, Kurmanc hemû tê de bûn. Vi måste ju erkänna att vi vet ju hur, hur framgångsrik och viktig. ئێمە دەزانین کە ئەو چەندە بە توانایە لە بواری نووسین و بە کوردی و بە سویدی. بەڵام ئێمە لە سوید زۆر ئاشنا نین بە کتێبەکانی، لەبەرئەوەی بەداخەوە وەرنەگێڕدراونەتە سەر سویدی. ئەوەی کە بینیومانە و توانیومانە بیخوێنینەوە و ئەوە بسەلمێنێ کە باسمان کرد، لەسەری ئەوەیە کە فیرات زیاتر لە بواری نەتەوەییەکەدا کار دەکات و لە ناو هاوکارەکانیشیدا بەو شێوەیە ناسراوە. کەمێک ئاسان نییە لەبەرئەوەی زۆربەی نووسینەکانی بە کوردییە و منیش کوردی نازانم، بەڵام لەم چەند ساڵەی دواییدا ئەم پەرتووکەی بڵاوکردەوە، ئەم ڕۆمانە بە سویدی. ئەمەم خوێندۆتەوە، لەگەڵ ئەوەی کە نزیکترین هاوڕێمە، بەڵام پێموابێ باشترین ڕۆمانە. زۆر بە جوانی نووسراوەتەوە. باسی چیرۆکی پیاوێک دەکات کە 15 ساڵ لە گرتووخانە بووە و دوای ئەوەی لە گرتووخانە ئازادکرا، ڕۆژێک پیاسەی دەکرد لە ناو کۆڵانە کۆنەکانی شارێکی کوردستان، کە من پێم وایە دیاربەکر بووە. من کە کتێبەکەی ئەو دەخوێنمەوە، بیر لە کاموس فرێملینگ دەکەمەوە. ڕۆمان hinekî projeyek dirêj e. Şi'r dikare bê hinekê di cana were nivîsandin. Ez derbasî cîhana romanê bûm û ew roj ev roj ez bi romanê re mijûl im yanî romana dinivîsînim. Heta niha gelek romanê min derketinin ez bi kurdî dinivîsînim lê demên dawî werdigere zimanên din jî. Pêşî heta ku kurdî li Tirkiyê qedexe bû bi awayekî resmî min destûr neda ku romanê min wergerin tirkî yanî tercumeyê tirkî bibe. Paşê gava ku demekê qedexebûna ser zimanê kurdî hinekî rabû, êdî min destûr da. Heta niha heft kitêbên min wergeriyan tirkî. Di çapemeniya tirkî jî de demekê pir baş li ser hat nivîsandin. من دەزانم کە ئەو ڕێزێکی تایبەتی هەیە لە لای خەڵک. کاتێک کە سەفەرمان کرد بۆ دیاربەکر، بڕیار بوو فیرات لە هۆتێلەکە ببینین. لە ناو هۆتێلەکە چاومان بە پیاوێک کەوت کە لە پرسگەکە ئیشی دەکرد. وتمان دەمانەوێت فیرات ببینین. ئەویش وتی ئێستا دێ و ئاوا پەنجەی دەستی بەرز کردەوە و وتی نوودەم. ئاوا ئەو کاتە زانیمان کە فیرات ژمارە یەکە. هەروەها زانیمان کە نوودەم لە ناو ئەدەبیاتی کوردیدا و لە ناو زمانی کوردی جێگای دیاری هەیە و زۆر کچی کوردیش بە ناوی نوودەمەوە نانراون. من مەبەستم ئەوەیە کە کورد نیم، بەڵام وەکوو سویدییەک دەزانم کە فیرات بۆ لە ناو ئەدەبیاتی کوردیدا کەسێکی گەورەیە و وەکوو نووسەر و وەرگێڕ. Jag är inte kurd, men jag, vi, vi förstod ju som svenskar att Ez bêjim ji wê salê heta niha yanî ji sala kitêba min a pêşî berî bi 40 salî derket 1980 de. Ji 1980 heta niha li ser hev kitêbê ku min nivîsandinin û min wergerandinin hejmara wan jî dibe 40. Herçî edebiyat ez tenê bi kurdî dinivîsînim lê ez gotara yanî gotar û makale ya jî essê ez wan hem bi tirkî hem bi swêdî dinivîsînim, min nivîsandiye. Min di rojnameyên Swêdiya yên herî gewre em bêjin Dagens Nyheter û Svenska Dagbladet û min di wan rojnameya jî dinivîsandiye. Min dê tirkî jî dê rojnameya wan ê mezin nivîsandiye. Omfattande resor med Fırat. Otroligt spännande resor. ئێمە دوو سەفەرمان لەگەڵ فیرات کرد. یەکەمیان بۆ ئەرمێنیا بوو، ئەوی دیکەشیان بۆ کوردستان بوو. لەوێ بوو بۆمان دەرکەوت کە فیرات چەند نووسەرێکی گەورەیە، لەبەرئەوەی پێشوازییەکی گەرمی لێکرا لە کوردستان. چەندە ئەو گرینگە لە ناو ئەدەبیات و ژیانی کلتووریدا. ئەو تۆڕێکی پەیوەندی بەهێزی هەیە. کە ئێمە لە وڵاتێکی دیکەوە ڕۆیشتین بۆ ئەوێ و زۆر بە ڕێزەوە پێشوازییان لێمان کرد. لە کاتی کار و لە درێژەی سەفەرەکەشدا زیاتر کلتووری کوردیمان لە ڕێگەی فراتەوە ناسی. هەموو ئەو شتانەی کە لە پەیوەندی لەگەڵ ژیانی کورد و کلتوور و هەروەها ئەدەبیاتی کوردەوە دەیزانم لە ڕێگەی فراتەوەیە. Jag har alltid väldigt roligt med Firat. من هەموو کات خۆشحاڵ بووم. کاتی خۆشم لەگەڵ فیرات هەبووە. ئەو مرۆڤێکی جدییە. ئەو دەسوتێ بۆ زمانەکەی. بێگومان زمانی کوردی لە پێشدا. بەڵام ئەو قسەکەرێکی سویدییە لە بەرزترین ئاستدا. وەک مرۆڤ، مرۆڤێکی جوانە کە لەگەڵی بیت. دەتوانیت گوێی بۆ بگری کە باسی مێژووی ئەو کاتەت بۆ بکات کە خۆی لە کوردستان ژیاوە. بۆچی ئەو ئەوێی بەجێهێشت؟ زۆر سەرنجڕاکێشە کە گوێ لە چیرۆکە ڕۆمانسییەکەی بگریت کاتێک باس لە ناسینی خۆی و هاوسەرەکەی دەکات، سانەسی. Ez bi xwe ne li dû qehremanan im. Qehremanê heyî her qehreman in. Ez ew kesê ku ji rêzê, ew kesê ku demekê qehreman bûn û hatine jibîrkirin, di quncikê xwe dimanin, bêdeng manin an jî dixwazim wan derxim. Bi jiyana şexsekî, kesekî dixwazim jiyana gelekan nîşan bidim. Ji ber ku ez gelek kesan di kesekî dicivînim. Ez hinekî li ser rewsa jinê jî radiwestim. Di romanê xwe de ez gelek caran heta ev romana dawî ku min nivîsandiye bi navê Derza Dilê Min ku wê derkeve, karaktera min jinek e. Jin karaktera yekemîn jinek e. Lê ema nivîskarekî mêr nivîsandiye. Ez jinê didim peyvandin. ئەوەی کە ئێمە بۆمان دەرکەوت چەندە نوودەم کە فیرات دەری دەکرد گرینگە و چەندە هاواری کاریگەری هەبوو لە سەر نوودەم. کە هاوار سەرەتایەک بووە بۆ ئەدەبیاتی کوردی بە پیتی لاتینی. فیرات بە کەڵک وەرگرتن لە ئەدەبیاتی هاوار و دەوڵەمەند کردنی لە نوودەمدا توانی ببێتە هەنگاوێکی گرنگی باش لە ئەدەبیاتی کوردیدا. لەو کاتەدا پەیوەندی کلتووری سوید و کوردی دەوڵەمەندتر بوو، دیارە پەرتووکخانەی کوردیش لە ستۆکۆڵم داندرا. فیرات بوو بە پردێکی پەیوەندی لە نێوان ئەدەبیاتی کوردستان و تا ڕادەیەکیش تورک و سویدی. ئەو هەم نووسەرە و هەم وەرگێڕ. ئەوەندەی من ئاگەدار بم ئەو زۆر کتێبی نووسەرە گەورە سویدییەکانی وەرگێڕاوەتەوە سەر زمانی کوردی. ئەوەی کە من خوێندوومەتەوە ئەو کتێبەیە کە ئەو کردوویەتی بە سویدی. لەبەرئەوەی من کوردی نازانم. دوایین کتێبە بە ناوی دەمەوێ یەکێک بکوژم. باس لەوە دەکات چی ڕووی داوە لەو پیاوە گەنجە کە وای لێهاتووە هەموو شتێک بەجێ بهێڵێت. لەوانەیە ئەو بە شوێن شتێکدا وێڵ بێت یان چاودێری بکرێت. کتێبێکی جوان و سەرنجڕاکێشە. دیارە درێژەی هەیە، بەڵام من هێشتا بۆم نەکراوە بیخوێنمەوە. بەڵام فیرات دەتوانێت بە سویدی بۆم بگێڕێتەوە. Di çapemeniya Swêdî jî de pir baş li ser sekinîn, rexneyên baş wergirtin. Yanî ji bo me ne tenê em em bêjin Kurd Bi awayekî siyasî di navenda dinyayê de nin, di rojeva dinyayê de nin. Lê tenê ew têr nake. Divê em bikaribin bi edebiyata xwe, bi hunera xwe, bi sînemaya xwe jî têkevin têkevin navenda dinyayê. Ja, alltså han, han har översatt väldigt mycket böcker. Han har valt på ett ئەو زۆر زۆر کتێبی وەرگێڕاوە. زۆر بە شێوەیەکی سەرنجڕاکێش و باش هەڵیبژاردوون. ئەو ڕێگایەکی باشی بڕیوە و بە شێوەیەکی باش چۆتە ناو ئەدەبیاتی سویدییەوە و ئاسترید لێندگرێن و ئەدەبیاتی منداڵانی وەرگێڕاوە، کە ئەمانە زۆر گرنگن. ئەمەش دەرگایەکە بۆ چوونە ناو کلتوور و ئەدەبیاتی سویدی. هەروەها ئەو ئەدەبیاتی مۆدێرن و کلاسیکی وەرگێڕاوە. سەبارەت بە کوالیتی وەرگێڕانەکەی من ناتوانم بڕیاری لەسەر بدەم، بەڵام ئەو پەرتووکانەی کە هەڵیبژاردوون و وەریگێڕاون چووەتە ناوەرۆکی بابەتەکانەوە کە ئەمە زۆر گرنگە. زۆر لە نووسەرە سویدییەکان ئیرەیی بە شیکردنەوەکانی فیرات دەبەن لە بواری ئەدەبیاتی سویدییەوە هەر لە سەرەتاوە تا کۆتایی. Det är många svenskar som borde vara avundsjuka på Firats sätt. Magnus Bertås som är min من و ماگنۆس بەرتۆس پێکەوە کتێب دەنووسین و پێکەوە لە پەنی سوید بووین لە سیکتۆنا و دواتر شەوێک لەگەڵ ئەندامەکانی پەن لەوێ کۆبووبووینەوە، لەسەر یەک مێز دانیشتبووین. فیراتیش وەک نووسەر لەوێ بوو. هەروەها بابەتێکم لە ڕۆژنامەیەکی سویدی بە ناوی سڤێنسکا داگبلادێت خوێندەوە لەسەر ئێزیدییەکان. کە سەرنجی ڕاکێشام و گروپێک هەن کوردن بەڵام موسوڵمان نین و کریستیانیش نین و ئاینی خۆیان هەیە. لەوانەیە بە سەدان هەزار کەس یاخود ملیۆنێک بن. من هەرگیز هیچم لەسەر ئەو گروپە نەزانیبوو، بۆیە لەوێ پرسیارم لە فیرات کرد، لەبەرئەوەی ئەو کورد بوو. پرسیم ئێزیدیەکان کێن؟ دەتوانی بۆم باس بکەی؟ ئەو باسی ئەوانی کرد و وتی دەتوانین بڕۆین بۆ کوردستان و لە نزیکەوە بیانبینین و چاوپێکەوتنیان لەگەڵ بکەین. هەردوو سەفەرەکە بناغەیەکی زۆر باش بوو بۆ ئەو نووسینە کە نووسیمان لەسەر یەزیدەکان بە سویدی. دواییش لە ساڵی 2005 کتێبێکمان چاپ کرد، لەوێوە هاوڕێیەتیەکەمان دەستی پێکرد لەگەڵ فیرات. Vi skulle kunna åka till Kurdistan och. Ew xelata Akademiya Swêdê taze dest pê kir. Akademiya Swêdê çend xelata didin. Xelata herî mezin bêguman xelata Nobel a edebiyatê ye. Komîteya Nobelê, komîteya ku xelata Nobel ya edebiyatê dide eynî komîte ye a ku ev xelat jî da. Îsal du xelatên edebiyatê hatin dayîn. Xelata min a ku Wergera edebiyata swêdî bo zimanê kurdî bû. Wekî din hinek xelatên biçûk û virtuel me girtine lê xelata heta niha ez bêjim a Akademiya Swêdê ye. Och har väldigt höga tankar om sig själva. De är självhögtidliga. لە نێوان دێرەکاندا دەزانین کە فیرات کێیە و چی کردووە. هەروەها کاتێ کە زیاتر فیرات دەناسی، ئەو کاتە دەزانی کە چەندە لێهاتووە و بەتوانایە. کە ئەمەش هێدی هێدی لە کاتی ناسیندا بۆت دەردەکەوێت. ئەوەی کە دەمەوێت بیڵێم ئەو کلتورەکەی خۆی لەگەڵ خۆی هێناوە بۆ ئێرە. Där han kan visa upp. Yanî edebiyat jî çawa ye? Malek e, erê tu diafirînî. Lê heger tu wî malê dernexî bazarê pere nakin. Her tişt wiha ye. Loma biya min divê em hinekî giraniyê bidin wê jî ku em bikin ku malê xwe derxin bazara dinyayê.